بلێبۆرینەکە گشتی ji hêla rêveberiya Xweser ve zêdeyî 600 girtî li bajarê Qamişlo û Kobanî ji zindanên rêveberiyê serbest hatin berdan. Lîsteya lêborînê 884 girtî li xwe digire ku di rojên bê de hejmara mayî tê were berdan. Herûha lîsteya navbûrî girtiyên siyasî jî li xwe digire. Kesên ku hatine berdan xwedan sûc û tawanên cuda ne. Piraniya wan endamên rêxistina Daişê bûn lê destê wan di kuştinê de tune ye. Kesê ku sûcê giran nekirine, kesê ku kuştin nekirine, kesê ku destê xwedxûna em bêjin welatiyê Sûrî de tune ne. Yani netîca zerfê 10 sala ev Sûrî tê re derbas bûye hinek kes mecbûr bûn tevî va grupê çete kar bikin. Em bêjin mecbûr bûn yani belkî hinek karê sivikê wan re kirin. Fe îdarê dît got derfetekê bide va insana careka di vegerin ciyana xwe normal berdewam bikin. Li pêş zindana Elaya ya bajarê Qamişlo bi dehên malbatan ji sibehê ve rawestiyane. Hin ji wan zêdeyî kesekî ji malbata wan di zindanê de ye û zêdeyî salekê hevnedîtine. Hin malbat dibêjin got tu gunehê girtiyê wan tune ne, lê hin jî dibêjin got zarokê wan tevlî rêxistina Daişê bûne, lê destê wan di kuştinê de tune ye. برای من و هفجینê min jî di heman rojê de bi hev re bi tometa terorê hatibûn girtin ku ev salik û nîve. Îro birayê min tê berdan û pişt re hêdî hevjînê min jî berdin. Bi tometa ku du jin şevekê li mala wî mabûn istixbarata ew girtin. Ji wê rojê heta niha jî ev nêzîkî 8 mehan e. Di dema got xelkên deverê nerazîne ji berdana sûcdaran û bi taybetî girtiyên Daişê rêveberiya Xweser tekez dike. Got kesên têne berdan dê dibin çavdêriya hêzên ewlehiyê de bimînin. Herûha rêveberî dibêje got armanca wan ji vê gavê avakirina baweriyê ye di nav pêkhateyên deverê. Nemaze got li ser daxwaza rûspiyên deverê ev biryar hat astandin. Lava Saet, Kurdistan 24, bajarê Qamişlo.